ihanetçi güçler tarafından açıldı. Bernamaya taybet İro di saat 16:45 li gor dema Brükselê 17:45 li gor dema Amedê de dikarin guhdarî bikin. Jinavendan uçana radyo denge gelden başkodarın heja iruçare ilone 2024 çarşemli Brüksel'e saat 13 lamede çağırdı. Hemen uçaya navaroje peşkeş bikinle peşi çenser uçayınma. Endame komiteye ve bera PKK duran kalkan tevli medya haberi bu nırkandının girin kirin. HPG tekildar işyeriyle heremen parastan medyayı da huyaniyekta. Rojin ve Sibe ji bu rojnamegerin hatine katil kirin Brüksel'e çalakili darbıxe. Seruke Huda Pare ve Barzani Reciviya. Dubareden başkodarın hecem dest bi berfireyhan uçayan xwedikin duran kalkan gut erişal edici rojnama vanan pekanina mutabakata Ankara Bağda u PDK bu. Endami komiteye ve bera PKK duran kalkandı bernameye teybet Amedya haberede der hakkı mutabakata nabera Ankara u Bağda u PDK'de jinir khandinen girin kirin. Duran kalkan erişal Süleymaniye edici rojnama van bir xıs ugut pekanine yekem mutabakate erişal edici ragihandına azat bu. Dipazı tabakede peymane Giredan 23 tabağı ile Seyit Sadık'a eriş girin. Bitirsuneki u alçakı erişi ragihandına azat girin. Birjandına xuyna sivilan duxazın tırsağı ve şehrin duran kalkan çuna seruk veziri Irak'ı Sudan'ı bu Amerika'yı bir xıstı gud xuyaya ku Amerika'yı xwestiye u reveberiye Irak'ı ji mutabakat imzekiriye. Lepiş ve mutabakat emruv dikare beje ku Amerika'ya biryar Amerika'ya u reveberiye Irak'ı ji biryar bi cihaniye. Duran kalkan ragihand ku serkeşe komplya navne tevi Amerika birya mutabakat destek edide de svata faşista AKP MHP tekçuyi Amerika'yı dit ku AKP MHP'li hemberi tevgere azade tekdiçe destekeke bi rengi daye. PDK'da keleka devleta Türk nahaji hükümeta Bağda'yı Irak'ı daye keleka Lipişt hemu erişe netici kurdan Amerika u NATO heye. Ditin ku AKP MHP bir ittifaka barzan yancını karın PKK tek bibenha Irak'ı tevlikirine. Duran kalkan plan u projeye hezen serdes en cihane NATO Amerika'ya ji bi rengi şirovekir. Amerika u NATO duxazın desli Türkiye verden ameliyatı biken desli Irak'ı Afganistan'ı ile Suriye verdan le nekirin. Peşili kriza xwe birin. Duxazın dest Türkiye ji verden helbet li guri berjevendiyen xwe lê dibêjin heke em li Tirkiye ve beriye biguherînin ve PKK ev yek bikarbîne. Li Iraqê ji wisa kirin hiştin ku Saddam 10 sal li ser hikûmet be. Digotin heke Saddam bêxistin ve qad ji PKK re vebe û PKK li Iraqê belav bibe. Niha li Tirkiye ji tirsa wan ev e dehna xwe bidinê Qaweta Erdoğan u Bahçeli avqaznine der haqi xıyanete PDK u Barzaniyan ji duran kalkan evnir xandin kir. Devlet atır siyasete yakı kırkirina Kurdan bi dijwarî didomîne. Divê siyaseta kırkirine de jî şîrikê devlet atır PDK. Devlet atır desteka herî mezin ji PDK u Barzaniyan dibîne. Li behdînanê gund û cîhwarên bi dihan eşîran tê şewitandin û vala kirin. Hemû êrişên devleta Türk bi desteka PDK tê kirin. Endamê Komîteya Rêvebera PKK duran kalkan helwê salê dijî xıyanetê jî şîrovek kir. Ez bank li gelê me welat parêzan hemûyan dikim lazim e helwesta me zelal be. Rêbera Podû got hevkar û xıyanetkaran divê em bi îtifaqa xwe biqedînin. Di rastî jî wisa lazim e li her derê li kolanan em Tifî rûyê wan bikin. Divê hevkarî û xıyanetê li Kurdistanê ne jî qadeke jiyanê ji wan re nemîne.
HPG gut bombabaranê de wendahî ji hêzên me çênebû. Di daxuyanê navenda ragihandûn çepemeniya HPG de hat gotin artêşa Tirka dagirker bi dayîna hejmarên 3 û 15 û 6 îta kir ku wendahiyên me hene lebele ev îta bi temamî derewe. HPG li ser çalakên gerla û êrişên artêşa Tirka dagirker ev agahî da. Li Herêma Xakurkê yekê Îlonê de li qada Lolanê hêzên me dest liv û tevgera helîkopteran werdan bişrene çarma ji qadê biçin. Li Herêma Mêtînayê siyê Îlonê li qada berxwedana ya dergelê hêzên me dest bi helîkopterên êrişê werdan ku bombe li qadê dibarandin pişre ji qadê çûn. Sîsê Îlonê li qada berxwedana ya Şelazê droneyeke bi rêbaza suîkastê hate xistin. Li Herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê bîstunê Tebağê de li qada berxwedana ya Girê Amediyê kamereyeke mobese ya dagirkeran bi rêbaza suîkastê hate îmha kirin. Yekê Îlonê de li qada berxwedana ya Girê Amediyê bi çekên giran li dagirkeran hate xistin. Ev her du çalakî ji aliyê hêzên me niyê ji astarê ve hatiye kirin. Yek û di duê Îlonê de li qada berxwedana ya Girê Amediyê bi çekên giran li dagirkeran hate xistin. Di vê çalakê de ku ji aliyê hêzên me niyê ji astarê ve hate li darxistin sistemeke radarê îmha bû û derb li çepereke hate xistin. Sûyeke Tebaxê li qada berxwedana ya Girê Cûdî bi çekên nîv otomatik li dagirkeran hate xistin. Di encama çalakê de sistemeke radarê û çepereke dagirkeran hate îmha kirin. Yekê Îlonê li qada berxwedana ya Girê Cûdî bi çekên giran li dagirkeran hate xistin. Çalakê ji aliyên hêzên niyê ji astarê ve hatiye kirin. Yekê Îlonê de li qada berxwedana ya Girê Cûdî li dijî dagirkerên ku berê xwe dabûn tunelên me yên şer bi çekên ferdî çalakî hat kirin. Di heman rojê de bi çekên giran li dagirkeran hat xistin. Di du Sîsê Îlonê de li qada berxwedana ya Girê Cûdî bi çekên giran a li dagirkeran hate xistin. Ev çalakî ji aliyê hêzên me yê ji astarê ve hatiye kirin. Sîsê Îlonê de li qada berxwedana ya Girê Cûdî bi çekên giran derb li çepereke hate xistin. Çarê Îlonê de li qada berxwedana ya Girê FM bi çekên nîv otomatik li dagirkeran hate xistin derb li çepereke hate xistin. Êrişên artêşa Dewleta Tirk dagirker ên bi teqemeniyên qedexekirî jî wiha ye. Sûyekê Tebaxê li qada berxwedana ya Girê Amediyê tunelên me carekê bi teqemeniyên qedexekirî hatiye bombebaran kirin. Yekê Îlonê tunelên me yên li qada berxwedana ya Girê FMê du caran bi teqemeniyên qedexekirî û carekê jî bi droneyên bombebarkirî hatiye bombebaran kirin. Yekê Îlonê tunelên me yên li qada berxwedana ya Girê Cûdî carekê bi teqemeniyên qedexekirî hatiye bombebaran kirin. Êrişên artêşa Dewleta Tirk dagirker jî wiha ye. Di navbera Sûyekê Tebaxê û Sî Îlonê de li Herêma Xakurkê qadên Şehîd Şerîf Kendekola Qele, Berbizinê, Girê Mesken, Lolan 12 caran li Herêma Garê qadên Mêranê, Yekmalê, Dêrîk, Dereşê, Rêbînê, Girêkûn, Mamneçîr, Zevkê, neh caran li Herêma Mêtînayê qadên berxwedana yên Şelazê û serê Mêtînayê 4 caran li Herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê qada berxwedana ya Girê Bihar 3 caran li Herêma Qandîlê qadên Şêx Nasir, Sûrêdê, Sûregülê, Bêpalan, Zergerê 12 caran bigiştî 40 caran bi balafirên şer hatiye bombebaran kirin. Di navbera Sûyekê Tebaxê de û Sî Îlonê de jî li Herêma Mêtînayê qadên berxwedana yên Dêrgelê û serê Mêtînayê 9 caran û li Herêma Xakurkê qadên Sinînê, Girê Şekîv, Şehîd Şerîf 13 caran bigiştî 22 caran bi helîkopterên êrişê hatiye bombebaran kirin. HPG got heta fîşeka xwe ya dawî bi rengeke fedayî şer kirin. Navenda ragihandûn û çepemeniya HPG tekildarî şerê 17 û 18 Tebaxê li qada Kela Meme ya Botanê daxuyaniyek da. HPG ragihand ku li Herêmê şereke dijwar qewmiye û vanagahiyan dide. 17 Tebaxê milîtanên fedayî yên Apoyê hevalên me Xeba Cûdî û Zamanî Amanos dêrîşa hewayî de şehîd bû. Piştî şehadeta her du hevalan qada carekî din bi balafirên şer û helîkopteran bi dijwarî hatiye bombebaran kirin. Artêşa Tirk dagirker paşê tevgereke bejahî da dest pê kirin. Fermandarê me ya fedayî Serhat Jîhad û milîtanê fedayî Heval Yılmaz Dêrsîm ji bo derbê li tevgera dijmin bixin ketin nava tevgerê de. Di navbera dagirkeran û hevalên me de 18 Tebaxê şer qewimî bi saetan bi dijwarî dewam kir. Artêşa Tirk dagirker a dîtî bi milîtanên fedayî yên Apoyî nikare qada hevalên me lê bi balafirên şer bombe kiriye. Her du hevalên me tevî wan hemûyan jî bi lehengî şer kirin
gulên dawî ji bo xwe veşartin û ji bo bi saxî nekevin destê dijmin bi fedayînane meşiyan şehadetê. Navê de ragihandin çepemeniya HPG Diyarbakır ku her çar gerîla şoreşgerên fedayî yên şeregelê şoreşgerî bûn û dibêje ji bo parastina hebûna gelê me û pêkanina azadiya wî beşdar navrefên gerîla bûn û tevahî bertereftî û zehmetî pelçiqandin. Li her qada lê bi canbaxşaniyeke mezin ketan her cure berpirsyariya bi rîsk hilgirtin ser milan û berê xwe timîdan bi serxistina têkoşînê. Têkoşîna xwe herkê li tirs xistin dirê dijminê qirker. Bi şehadeta xwe jî bûn xewnereşka wî dijminî û navê xwe li dîroka têkoşîna me nivîsandin. Zarokên hêja û fedayiyên gelê me destaneke nû ya çaran nivîsîn. Em soz didin ku em ê li ser rêçavan hevalan bimeşin milîtanî û seknavan abê dûdulî ji xwe re mînak bigirin bi hilanîna tola wan em ê têkoşîna xwe bêhnaber bidomînin. Di serî de malbatên hêja yên hevalên xwe em ji bo tevahîya welatparêzên Kurdistanê sersaxiyê dixwazin. Nasnameyên şehîdan wiha ye. Veysel Sevinç bi nasnav Serhat Jêhat navê dayîk Melek navê bav Abdulgafur li Agiriyê ji dayîk bûye. Di hejdeyê tebaxa 2024 de li Botanê şehîd bû. Barış Kartal bi nasnav Yılmaz Dersim navê dayîk Fatma navê bav Abdullah li Şirnexê ji dayîk bûye. Di hejdeyê tebaxa 2024 de li Botanê şehîd bû. Reşit Çevik bi nasnav Xeba Cudî navê dayîk Saadet navê bav Müslüm li Şirnexê ji dayîk bûye. Di hevdeyê tebaxa 2024 de li Botanê şehîd bû. Serhat Güzel bi nasnav Zemanî Amanos navê dayîk Mülkiye navê bav Ömer li Mêrdînê ji dayîk bûye. Di hevdeyê tebaxa 2024 de li Botanê şehîd bû. HPG li ser têkoşeriya gerilayên şehîd jî vê nirxandinê dike. Hevrê gerîla Serhat Jêhat li navçeya Panosê ya Agiriyê di nava malbatek welatparêz de ji dayîk bû bi hestên welatparêziyê mezin bû. Piştî ku xizmên wî wekî Jêhat Agirî serxwebûn Jêhat tevlî nava tevgera azadiyê bûn tevgera Apoyî nas kirin di pazeyê tebaxa 2005 de tevlî nava refên gerîla bû. Hevrê gerîla piştî perwerdeya destpêkê li her qadên berxwedanê têkoşîn kir. Di salên 2011-2012 de li Botanê li dijî dewleta Tirka qirker têkoşîn kir. Piştre derbasî herêmên parastina medyayê bû. Piştre bû fermandariya eyaleta Xakurkê ji wir jî berê xwe da Bakurê Kurdistanê. Hevrê Serhat li dijî dijmin bi bîrîndarî şerk bi birdariyeke mezin şer kir û di hejdeyê tebaxa 2024 de tevlî karwanên Nemirên Kurdistanê bû. Hevrê gerîla Yılmaz Dersim jî li navçeya Şirnex Silopya di nava malbateke welatparêzê ji dayîk bû. Hîna di biçûkatiya xwe de gerîla û tevgera azadiyê nas kir. Piştî dibistana seretayî neçû dibistanên Mêtînger. Weke ciwaneke Kurd yê birûmet di sala 2013 de tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkê ya gerîlatiyê li her qada berxwedanê têkoşîn kir. Herî dawî li Bakurê Kurdistanê dijî hêzên dagirker di hejdeyê tebaxa 2024 li herêma Gela Memê di şerê bi dijmin re heta nefesa xwe ya dawî şer kir û tevlî nava karwanên Nemirên Kurdistanê bû. Hevrê gerîla Xeba jî li Şirnexê di nava malbatek welatparêz de ji dayîk bû bi nirxên welatparêziyê mezin bû. Di sala 2015 de şahidiya berxwedana xwe ser a li Bakurê Kurdistanê kir û li Şirnexê di nava refên berxwedanê de cih girt. Piştî wê demê malbata wî koçî Mersînê kir. Hevrê gerîla di sala 2016 de ji Garzanê tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkya gerîlatiyê li her qada berxwedanê têkoşîn kir. Hevrê Xebat piştî perwerdeya akademîk dît û piştre çû Bakurê Kurdistanê. Birihê serdemê rast fêm kir li gel zor û zehmetiyan birihê fedayê Apoyî li dijî hêzên dijmin şer kir û hevdehê tebaxa 2024 de li Kela Memê d'êrişa dijmin de tevlî karwanên Nemirên Kurdistanê bû. Hevrê gerîla zamanî jî li navçeya Mêrdîn dêrîka çayê Mazî di nava malbatek welatparêzê ji dayîk bû hîna di zarokatiya xwe de tevgera azadiyê nas kir. Bi taybetî salên 1909 demeke ku dewleta Tirka faşîst gund dişewitandin kuştinên kiryar ne diyar dikirin rastiya dijmin nas kir. Dema li Skenderûnê beşa endiziyariya înşaatê dixwên heta hate girtin piştî 5 sal û 2 mehan li zindanên dewleta Tirk ma hate berdan tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkê li her qadê berxwedanê têkoşîn kir. Hevrê gerîla zamanê di hevdeyê tebaxa 2024 de li Kela Memê d'êrişa dijmin de li gel hevriyê xwe Xebat tevlî karwanên Nemirên Kurdistanê bû.
Kome heştu yeke çalakyalı mahmure yaj bu azadiye reberapo devir girtin xalke varge eşit Rüstem Cudi 20 Tırma 2023 ve barmanca şikandına tecite u azadiye fizike reberapo dest bi nöbet adalete kirin. Çalaki ket roja xoya 412 u kome heştu yek çalaki devir girt. Merasma devir girtin eri saziye malbatin şidana mahmure pek de daxuyani ali serna ve kome heşti Serhat Pirosi xwent keremik. شخص ربراپو دا همو گل کرد تجرید کردن قدر کردن دیدن کردی استران کردی اشکنجه ایرش کردن جوان کرد جبر کو زمان کو آخفتن به دست داعش ل آمد ایرش کردن سر جه کاری کردان هر روز تبلیغ ماچ آمد سپر به پوستر اکتای اسد اکتای یلدران یه فاشی کو به هزاران جوان کرد او سیاستمدار به دست خون میشه اسد اکتای هاتنه اشکنجه کردن و شهید کردن اب نشانه هری بر بچا بیا کو ذهنیت آکپ مه پتشمنه که چوال برابر حرکت اون آسمای گل کو دادن مشاندن جانا که به آزادی فیزیکی ر برابر امنا پجرین حتی آزادی فیزیکی ر برابر میزگر به چالکی مه بردان به سرو جانا به بجی برخوردن ابرادی بجی برخوردن گله آزادی کردستان بجی سرکاب بجی سرکاب بجی سرکاب بجی سرکاب Mecsa jinan DPP û tevgera jinên azad li dijî polîtikayên şerê taybet xebatên xwe didomîne. Mecsa jinan DPP û tevgera jinên azad li Îdirê li taxa Konaklı û gundê Panik bi jinan re civiya. Endama MYKya DPP Narin Gezgör, hevseroka DPP ya Îdirê Kezban Karasu û şaredar Necla Kum û gelek jin tevlî bûn. Jinan bandora şerê taybet ya li ser jin û civak yenî qaş kirin. û li dijî polîtikayên şerê taybet rêxistin bûneke çawa pêş bixin ber fireh nirxandin. Kombûna jinan bi duruşma jin jiyan azadî bi dawî bû. Rojên wesîbe ji bo rojnamegerên hatine qetilkirin li Brükselê çalakî li dar bixe. Yekîtiya rojnamevanên jinên Kurdistan rojên li dijî êrişên dewleta Tirkiyeyê li ser rojnamevanên cephemeniya azad li Brükselê wê çalakiyê pêk bîne. Rojên ji şermezarkirina qetilkirina rojnamevan Gülistan Tara û Hêro Bihatên sibe li ber konsolosxanayê Iraqê ya li Brükselê wê daxuyanî bide. Daxuyaniya rojînê wiha ye. 23 tabaxê dewleta Tirka dagirker li Silêmanê hevalên me Gülistan Tara û Hêro Bihatên qetilkirin. Ne tenê li Kurdistanê li gelek deverên cîhanê rojnamevanên heqîqetê ragihandînin tên qetilkirin. Ji bo protestokirina vê terora dewletan em ê dengê xwe bilind bikin. Em wek rojnamevanên jin ji bo komkujiya 23 tabaxê ya li Silêmanê protesto bikin li hevalên xwe bi bîr bînin tên gel hev. Em ê di 5 Îlonê de ango sibe li pêşa konsolosxanaya Iraqê Brükselê saat 12 de bêncem hev. Rojên banga tevlîbûn û hevgirtinê li rojnamevan û dostan kir ku beşdarî vê çalekî bibin. Parlamenterên Iraqê gotin binpêkirinin artêşa Tirk bi eşkere bûye dagirkirina xaka Iraqê. Beşek ji parlamenterên Iraqê di derbarê êriş û dagirkeriya dewleta Tirk a dagirker ya li ser Herêma Kurdistan û Iraqê daxuyaniyek ya cepemeniyê da. Parlamenter Iraqî Mehmed Rumeysi û daxuyaniyê de axivî wiha got. Piştî hilweşîna rejima Basê ve Tirkiye 25,000 binpêkirin li ser Iraqê pêkaniye. Zêdîtir 4200 kilometre ji xaka Iraqê dibin dagirkeriya dewleta Tirk de ye. Dagirkeriya Tirkiyeyê ew e ku baregehên leşkeriya wa kiriye. Mixabin ew baregehên hatine çêkirin bi niyeteke demdirêj û mayînde hatine çêkirin. Her we endamelîjnê asayîş û parastiya parlamentoya Iraqê Ahmed Musewî jî wiha got. Artêşa Tirk bi kurahiya 185 kilometre hatiye nava xaka Iraqê ku niha tenê 28 kilometre ji navenda parêzgeha Novayê dûr e. Di peymana ewlekariyê ya di navbera Iraq û Tirkiyeyê bahsa vekişîna artêşa Tirk ji nav Iraqê nake. Li şûna wê teqesî li ser parastira serweriya her du welatan dike ku ev yek nayê qebûl kirin. Hejmara leşkerên artêşa Tirk li nava herêmê ji herêma leşkerên Amerîkayê yên Iraqê zêdetirin. Binpêkirên artêşa Tirk bi eşkere bûye dagirkirina xaka Iraqê. Ahmed Musewî herî dawî diyar kir ku Tirkiyeyê zêdetir 5,000 leşker 80 baregehên leşkerî û hejmarek navendên îstixbaratê li nav xaka Herêma Kurdistanê bicih kiriye.
Meclisa Jinana Partiya Suriye peşe roje li tebqaya duyemin konferansı xwar darxis konferans bi duruşma têkoşîname şoreşa jinan û avakirina Suriye Demokratîk li tebqa asıl li salona Müseyna Abdülkerim a navenda çand û hunerê pêk hat. Bi sedan nûnerên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk deste û meclisên wê hêzên evlekariya Hundirûn endamên Meclisa Partiya Suriye peşe roje ya Kantone û endamên Meclisa Jinana Giştî ya Partiya Suriye peşe roje beşdar bûn. Piştî berdevka Meclisa Jinana Partiya ya Tebqayê Nediya Mehmed Axivî işaret bi rêxistinbûna jinê kir û got rêxistinekirina jinan em gihandin asta beşdariya di hemû qadên leşkerî civakî aborî û siyasî. Em bi vî awayê hewl didin rola xwe di Sûriye peşerojê de bilîzin adaleta civakî û wekeviyê pêk bînin. Bi yekîtiya xwe û şopandina riya şehîdan em ê armancê xwe bi dest bixin. Paşê endama Meclisa Giştiya Partiyê Fatma El Saleh jî perspektîfê siyasî û rêxistiniyên meclisê xwendin. Hat destşankerên ku piştî 4 salan ji damizrandina Meclisa Jinan a Giştî jinan xwe di meclisê de bi rêxistin kir û roleke girîng di şer de lîstin. Her wiha wan nirxên meclisê û mekanîzmaya wê biriya kordîne perwerde û têkiliya derûniştandin û rêxistineke xurttir bi dest bixin. Her wiha soza şopandina riya şehîdan di serî de soza şopandina sekretera Giştiya Partî şehîd Hevrîn Xelef û domandina peyama wan a siyasî hat nûkirin. Pişre rapora rewşa rêxistinî hat xwendin û nîqaşkirin. Dûre hevdeh endamên Meclisa Jinana Partiya hatin hilbijardin. Ji wan berdevka meclisê Mûna Eldalî û cigîra wê Hind El Abud hatin diyarkirin. Di dawiya konferansê de encamnameyek hat dayîn. Di encamnameyê de girîngî ji bo zêdekirina perwerdeyên siyasî ji bo vekirina atolyeyan li darxistina civînên girseyî li gûrî geşedanên siyasî û pêşxistina rola jinan biryar hatin girtin. Li Geverê sê siyasetmedar hatin milçavkirin. Navçeya Geverê ya Colemêrgê polîsên tîmên Taybet ve Sibê avêtin ser gelek malan. Hat zanin ku di serdegirtina malan der Nazif Ataman, Yılmaz Güneyli û Cemîl Bor hatin milçavkirin. Hat diyarkirin ku kesên ku hatine milçavkirin siyasetmedarên ji doza KCK Geverê di hatin darizandin û cezayê wan ji alê dadgeha bilind ve di meha tirmeha 2024 de hatiye rêkirin. Siyasetmedarên hatine milçavkirin birim Müdîriyeta Polîsan a Geverê. Her sê siyasetmedaran îro hatine bilçavkirin jî di nav de sî siyasetmedaran di sala 2012 de li Geverê bi îddiaya di nava rêxistinekirina KCK de cih digirin hatibûn bilçavkirin û girtin. Siyasetmedar paşê di dîrokên cihê de hatibûn berdam. Di yekê cotmeha 2021 di danîşina biryara dozê li yekemîn dadgeha cezayê giran a Colemêrgê hatibû li darxistin û cezalê siyasetmedaran hatibû birîn. Li her siyasetmedareke 8 sal û 9 me cezayê hepsî hatibû birîn. Dadgeha bilind cezayê ji aliyê dadgeha Colemêrgê ve hatibû birîn di 18 tirmehê de erê giribû. Devleta Tirkiyê Rojnava Fırat Can Arslan xwar Fırat Can Arslan nûçegiyanê Ajansa Mezopotamyayê û Çalakê nûçeya şaredariya Qersê ve Goherandiye şirketa Ülke Ocakları li ser hesaba xwe ya medya dijîtal parvekir. Piştî parvekirina nûçeyê kesên ji Ülke Ocakları'yê û MHP'yan geflê xwarin û heqaret lêkirin. Serokê Yekîneya Ülke Ocakları'ya ya zanîngeha Kafkasê Tolgahan Bulut Vene Kise Zer Jereşan. Serokê Ülke Ocakları'ya Qersê Cem Keskin di nav de bi hezaran peyamen gefê û heqaretê jêre çûn. Fırat Can têkildarî kesên gev xwarin û heqaret kirin li ser dozgerê Komarya Ankara'yê gilî kirin. Makê li Çewlikê Agirber'de kamyoneke artêşa Tirk di daxuyaniya Makê de milîsên Azadiya Kurdistanê hat gotin de milîsên me şewasî û yekê tabaxeyê li navçeya Dara Henê ya Çewlikê li kamyoneke xistin ku karê lojîstîk ji artêşa Tirk re dikir. Tir av bi maddeya plastîka tê de hate şewitandin li gûrî daxuyaniya tir bi temamî şewitiye. Di daxuyanî de hat ragihanin ku ev çalakê li hemberî êrişên leşkerî û siyasiyên dewleta Tirk hatiye kirin. Berdana girtiyê nexweş ê poşmatî qebûl nekir 6 mehê din hate taloq kirin. İdris Başaran
سی سالی گرتیه اون حالی گرتیگاتی پاسیا دوشمه آلتیا انتالیه تیرا گرتن جبو کو فرض کرنا پوشمانتی قبول نکر تبی پرسکری کن خوین تندرستی جینای بردم İdris Başaran da sala 1994 dele edeni hate binçavkirin u jaliye de geme ve ceze hafsiye müebbet ele hate birin. İdris bu doğru ile girtikeyen Konya, Kürkçüler, Ceyhan, Sert, Muş, Silifke, Çankırı, Kandıra, Bandırma u Bursa'yı dama. Başaran heri davi de 24 gulana 2022 de sevki girtikati pasaya döşeme altıya Antalya hatekirin. Revşa tendürüste İdris Başaran ne başladı sala 2006 de feş derbaskir naha bir nekhoşiya penceşere ya da asla çaremin değere tetkoşe. Jibiri nekhoşiya penceşere nekhoşiyen enveke bronşita kronik, gastrit, nekhoşiya FMF, epilepsi, guatır, fıtıka sütü üpüşte, astım u kua perahene. Başaran gelek caran birine hoşkhane u bey kuvveri dermankirin disa birin girtigehi. Keke Başaran Lokman Başaran diyar kirku bıvan pekarin ante hosten ku vina gele kurt peşkandun u hagut. Feraseteke bi temami teslim girtin poşmankirin Skandinavine esas digire heye. Birayemin beriya çer rojan birine nekhoşkhane zanike Akdeniz'e. Le malbat ne at agahdar kirin. Bi teybeti çen salın tekildar zindanan politikayke tecid girin heye. Dınava feraset u pergaleke ku girtiyan bağvayke psikolojik teslim bigirindene. Feraseteke bi temami teslim girtin poşmankirin Skandinavine esas digire heye. Seruk Hudapare bi Barzanî re civiya Serokê Giştî Hudapare Zekeriya Yapıcıoğlu ku ji lîsteya AKP hatibû hilbijartin û şandiyek pêre du serdana Herêma Kurdistanê kirin. Yapıcıoğlu û şandiya pêre li Selahattinê Pîrmam ya hewlêrê bi Serokê PDK Mesûd Barzanî re civiyan. Nehat zanîn bêka di hevdîtinê de li ser çi hatiye axaftin. Yapıcıoğlu tekildarî hevdîtinê li ser hesaba xwe ya medya dijital X'ê de got ku di hevdîtinê de li ser peywendiyan her du partiyan û geşedanên li herêmê axivîne. Li Ukraynayê de êrişa Rusyayê de 51 kes jiyana xwe ji dest dan êriş li bajarê Polotavayê qewimî ku bi 300 kilometreyê li rûşatê Kievê ye û beriya ku bê dagirkirin nüfusa xwe nêzî 300,000 kes bû. Serdozgiriya Ukraynayê piştî êrişê daxuyanek de û diyar kir ku di encamê de 51 kes mirine zêdeyî 200 kes jî birîndar bûne. Waliye Herêmê Filip Pronîn jî got dibe ku 18 kes dibinê xirbeyê de mabin. Serok Devletê Ukraynayê Volodymyr Zelenskî êvarê li ser înternetê axivî û diyar kir ku karên lêgerînê ji bo kesên dibinê xirbeyan de mane dewam dike û heta 271 kes birîndar bûne. Nivîskarên blokê yên navdar û raydaran diyar kirin ku komek ji leşkeran ên ji bo merasimekê li hev kom bûbûn hedefa êrişê. Piştî êrişê fermandariya leşkeriya Ukraynayê bi zimaneke tund hate rexnekirin. Serok Devlet Zelenskî ragihan ku du füzeyên plastik li saziyeke perwerdeyê û nexweşxaneyeke li nêz ên Polonyayê ketine. Serok Komar got yek ji avahiyên enstitûya ragihandin ji hin aliyan ve hilweşiya dibinê enkazê de mirov hene. Serokê Devletê Yekbûyî Amerîkayê yon bîdayên jî xemgîniya xwe ya ji ber êrişê anî ziman û bi gotinên herî xurt êrîş şermezar kir. Wezareta Parasîna îdia kir ku di dema êrişê de li derve merasim nehatibû kirin. Serok Komara Ukraynayê diyar kir ku wî fermandayê ku şert û mercên bûne sedema êrişa Rûs bi giştî û bi lez bê lêkolîn kirin. Kievê careke din bankle hevalbendên xwe yên Rojavayê kir ku bi lez sistema parastina hawayî hîn bêhtir bişînin û destûrê bidin Ukraynayê ku garibe füzeyên menzildirêj ên digihîjin xaka Rûsyayê bikarbînin. Belgodarên jan û çêkê lezgîn heye aniha ket ajansan dixwazin bi were par ve bikin li xelekan wesayîtek hate bombebaran kirin. Hat ragihandin ku beriya demek Kurd Dewleta Tirkiye dagirker bi balafirên pê mirov li Sinûrê Xelek Xan
وسایتێکی سیویران هەدەف کرد لە گۆری ئاگایان قوربانی هەنە. لە گوری ئاگایین هاتنە بەلافکردن دەولێتا ترکا داگیرکرد باڵافرێن پێمرو بچێک لە سینوورێ باژارۆکێ خەلەکان یê ser bi navçeya Dukan a ser bi parêzgeha Silêmaniyê wesayîteke bombebaran kir. Hat diyarkirin ku di encama êrişê de qurbanî hene. Orkestra Rojava li Tebqayê konserek biçûk da. Orkestra ji 27 müzikjenan û 4 mamosteyên awazên müzikê pêkte. Stranên klasîkî awazên Şîval, Perwar a Xezalê di nav de çend stran pêşkêş kirin. Awazên stranan jî bi Kurdî û Erebî bûn. Hunermend Mizgin Tahir orkestra birê vebir. Xelkê Tebqa nûner rêveberiya xwe ser endamên deste û meclîsê û Partiya Sûriye Pêşerojê amade bûn. Hevserokê desteya çandû hunerê ya Kantonê Alî Elaya Orkestra Rojava xelat kir. إني وإن تمضي سريعا خطوتي في داخل Beli godarên jemenûçên nîv û pêşkêşkirin ji bi godarkirina we spas den baş.